Rojekê mêrik bang kurê xwe dike dibe kurê me vî hespê me bibe mazatê bifiroşe. Kur li hesp siwar dibe dibe mazatê bifiroşe. Yek ji wê de tê dibêje va hespê te firotane. Kurik dibê erê dibê ka ez herim hinkî xwe lêkim bajo binêrim çawa ye. Xwe li hespê dike dihere û ber nagere. Kurik tê mal bav dibêje kurê min te hespê xwe firot dibê erê bavo min firot. Bav dibê te bi çi firot? Dibê me bi çi anîbû me bi wayî firot. Erê we nas kir mesele çi ye erê. Rojekê yek sibê dere şixul dinêre yek li nav tirban de rûniştiye li nav mezela rûniştiye. Êvarê ji wê de tê dîsa dinêre rûniştiye. Dibê xêra bavo sibê êvarê têm tu li nav va tirba rûniştiye çi belê te yê? Dibê min pere nedayî yekî ez lê digerim ez nabînim ez li vir li benda wî me.